Ez mat'ama rojê saetekê min ço şêlî ciyakê. Ev xudanê mezintirîn xwaringeha geştyarî ye li nahiya Sersinkê. Xwaringeha wî ji geştyaran ya vala ye. Ew ev sal e tûşî ziyaneka mezin bûyne. Bawer bike rewşa geşt û guzarî ev salan nehenda qewî ye. Bes par ya baştir bû gelek ji ev sala. Ev sala hetmala 60 70 sedê kêmtir e ji par. Bawer bike erê wela min zerarmend bûn. Par teqrîben hetmala rojê me 40 50 koster hebûn. Ev sala yanî 5 6 koster heye, 3 4 koster heye, 2 koster me heye hinde zêdetir nîne. Rêveberiya Geşt û Guzara Qeza Amêdiyê hokarên kêmiya hatina geştyaran bo deverê aşkera dikin. Ev sala rêja geştyara wekî par nîne. Li ber van kadanê vê dimahiyê li Îranê hatine rêdan. Ev metirsiya hatiye li ser Iraqê li Hejdê. Ev Hisêniya çêbûy wekî par geştyara seredana Parêzgeha Duhokê qeza Amêdiyê hemiyê bi wî şêwê medviyayî nebûye. Nahiya Sersinkê li sinorê qeza Amêdiyê bi navendeka geştyariya pêz tête hijmartin. Her ji kevn û tanûke jî bi dehan cihên geştyariyên serincrakêş lê hene. Hind ji wan di xizmeta geştyaran de ne, hindên di jî dihêne nûjenkirin da ku pitir mifa jê bihête wergirtin. Li dîf amaran hejmara geştyaran bi berawirdî digel parsal gelek kêm bûyne. Peyman Berwarî, Var Media, Nahiya Sersinkê. Di mahîk axiftin ya varê ye.